Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasin her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu weselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî yê godiriya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqay ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê, heta roja dawiyê. Şeşê meha Recebê Ji sala 1441 ê piştî hicreta Pêxemberê me aleyhî selatu weselam got yekê meha Adarê ya ji sala 2020 a roja yekşemê li gundê Xelîla piştî nimêja Eşayê li camiyê bi Mala Muslim ê Mala Me'zo em vê dersa he dixwênin ji sûretê Hicr Ayeta 51ê heta ayeta 70. Belê. Êdî di behsa çi de ya? Bismillahirrahmanirrahim. Wa nebbihum an zayfi İbrahim. Ya Muhammed ji wan re behsa melaiket wan mêhvanê İbrahim bike. Ya Muhammed ji wan re behsa mêhvanê İbrahim bike. Got Xwe Teala melaiket nin şiyandibûn cem İbrahim bi mêhvandarî. Ji wan re behsa mêhvanê İbrahim bike. Em melaiket hatin bûn mêhvanê İbrahim. Deka êdî di navbera wa û İbrahim pêxember de çi derbas bû, ji bo wî çi hatibûn, wê çi bikin, wê ji me re bijîn. Îz dexelû eleyhî wexta ku ev mêhvan hatine cem İbrahîm feqalû gotin selamen jê re wilo gotin got selamen yanî selama Xwedê li ser te bê. Qala İbrahîm jî ji wan re got piştî ku İbrahîm îdî di ayeteke dinê de Dîsa behsa vê mesela mêvanê Îbrahîm dike, Goyî dî çû ji wa re golikeka qelew anî goştê wê biraşt û danî ber wa go bixwin. Wî dî va melayketa jî go nexwar yanî va mêvana. Hêga va mêvana xwe kirbû van melayketê Xuda bûn xwe kirbûne şeklê însana da zilam ne û hatibûn. Ba Îbrahîm pêxember Êdî Îbrahîm jî nizanîbû ku melayket in. Xwarin ji wan re anî, goştê golikekê biraş danî ji ber wan û gava nexwarin. Ê malûm e melayket xwarinê naxwin. Melayket avê navexwin, xwarinê naxwin. Melayket razan, xew ji wan re nîna, ne zilam in, ne pîrek in. Erê. Êdî gava Îbrahîm dêhn dayê de ku ev xwarinê naxwin. Êdî Îbrahîm ji wan re got, Înna minkum wecilûne, got muheqeq em ji we ditirsin. Yanî ez ditirsim yanî ya got we xwarin nexwar. Xwarina ku min dayî ber we û nexwar ez yanî ditirsim yanî naxwe hûn ne ji xêrê re hatina. Qalû melaîketa yanî wan mêhvana gotin la tewcel got netirsa. Înna nubeşşiruke bi gulamîn elîm. Got em qasidê Rebbê te ne, em Resûlê Rebbê te ne Xwe Teala me şiyandiya, got em hatine mizgîniya lawekî zana bidine te. Em mizgîniya kurekî zana, xwedî ilm em bidine te. Got Îshaq pêxember wê Xwe Teala bide Îbrahîm. Qala, Îbrahîm ji wan re got, Ebeşşertumûnî, ma çawa hûn mizgîniyê didine min, mizgîniya lawekî hûn didine min, ala en messeniyel kîberu, digel ku pîrîtî bi ser min de hatiya, ez kal û pîr bûme, ma tevî vê kalîtiyê û pîrîtiya min, Hûn mizgîniya kurekî, lawekî hûn dine min. Febîme tubeşîrûn? Yanî hûn çi, yanî hûn bi çi mizgîniyê didine min? Yanî weke tiştekî ecêb e. Ez yekî kal im, ez yekî pîr im. Hûn tên mizgîniyê didine min ma yanî bi vê pîrîtiya min, bi vê kalîtiya min wê zaro çê bibin? Qalû, van melaîketa got. Beşşernake bil heqqî, em mizgîniya rastiyê didine te. Fela tekun minel qanitîn, fela tekun minel qanitîne, nebe ji wan kesê bêhêvî. Yanî hêviya xwe qut neke, bêhêvî neba. Ji dana Xwedê, ji rehma Xwedê bêhêvî neba. Yanî tu kal û pîr jî bû bê hêviya xwe qut neke nebê wela zarwê min çênabin. Li ba Xwedê hesaniya û çê be çê biba. Belê. Mesela dibê em mizgîniya heqiyê didine te. Em mizgînî ji cem kê ji Îbrahîm re hat? Mizgînî ji cem Xuda re hat. Xwedê Teala ji melaîketa re dibêje bê herin mizgîniyê bidinê ne ku ez ê lawekî bimînim. Ê ji xwe tişta ku ji cem Xuda were heq e. El hequ min rabbike, heqî ji cem Rabbê te ye. Tişta ku ji cem Rabbê te were heq e, rast e. Vir û derew tê de nîne. Tişta ku ne ji cem Xuda bê ew ya vir e. Ew ya batil e, ew ya pûç e. Hemû tişt wilo ye. Ê ev mizgîniya vî kurî, vî zarwî got ji Îbrahîm re wê were Îbrahîm jî yekî kal û pîr a emrê wî ser sedî re ye. Emrê wî ser sedsalî re ye. 120 e sêde dê. Ha, yanî di rîwayetên de 120 jî. Yanî ku ji yekî wilo re Law çê bibin ji bo ku ji cem Xwedê mizgînî hatiye heq e, rast e. Ev jî rast e. Ji kalekî 120 salî zaro çê bibin heq e. Ji bo ku Xwedê Rebbê alemê mizgînî aniye heq e. Û çiqa tiştê ku ji cem Xwedê werê el hequ min rabbîke. Heqî ji cem Rebbê te ye. Ênaxwe ev qanûn, ev Qur'ana ku ji cem Rebbul alemîn hatiye ev jî heq e. Ev Qur'an rast e. Ev qanûn û nîzamê ku ji cem Xwedê hatine ev şerîeta Xwedê heq e. Ne tiştekî batil e û virr e û pûç e. Qanûnê wê, yasayê wê, serbestiyê wê, helalê wê, yasaqê wê, heramiyê wê tiştê ku gotî bike, ê ku gotî nekin, evane hemû heq in. Tişta ku ne ji cem Xwedê bê hemû çi ye batil in. Di ayeteke din de dibêje, Femaza ba'del heqî illa zalal. Ma piştî heqiyê re êdî ji zalaletê pê va, ji rêşaşîtiyê pê va ma êdî çi dî heye? Ne ti tişt e. Tişta ku ne heq bê ew dalalet e. Yanî naxwe ev qanûnê ku ji cem Xwedê jî hatin ev heq in. Niha gelek heval Belkî dibê hema wilo gelek hevala dibêjin veya hema tê dayîn tê behsa demokrasiyê û layîqliqê û komûnîzmê bikê ne wilo sosyalîzmê bikê ê mesele tê serê dibê ku em bêjin ê çiqa cara ku îhtiyaç pê hebê mo bêje zerar nakê. Erê ê Rebbê alemê jî di Quranê de gelek cara eynî tiştî gelek cara tekrar dikê. Behsa şirkê, behsa La ilahe illallah, behsa tewhîdê, behsa cenetê û cehennemê, behsa ezabê kafira yanî xwe Teala tekrar tekrar dike yanî tiştên hene ku bi sedcara, bi dusedcara, bi sêsedcara xwe Teala gotiye. Em mesela şirkê, mesela tewhîdê, mesela La ilahe illallah ji Allah pê ve ti îlah nînin, mulkiyeta erd û asîmana a Xuda ye ev îşe sedcara tekrar dibe. Çiqa mesela îhtîyacî pê çêbû? Îro halê hazir tiştê ku însana ji rê derdixê çi ya? Ku însana dev ji şerîeta Xuda, dev ji qanûna Xudê qerehana, yanî ev anayasa Quranê, ev anayasaya Îslamê, anayasaya ku ji cem Xuda hatiye ev Quran yasax kirina, rakirina, betal kirina, çûna qanûnê Ewropayê, layîqliq, demokrasî, komûnîzm, sosyalîzm, çûna Îstanbul Sözleşma, çûna ji Ewropayê anîne. Ya Ewropa qanûna çêdike, dewletê kafira, dewletê Ewropayê qanûna çêdikin, Tên wa qanûnê me li welatê Muslimana didine îmzekirin û navê qanûnê xwe navê dibê Îstanbul Sözleşme. Qanûna xwe ya kufrê têne dikê qilifê Stenbolê de. Dibê Îstanbul Sözleşme. Ew Îstanbul Sözleşme çi ya? Helalê Xwedê heram dike, yanî yasax dike û yasaqê helalê Xwedê yasax dike û yasaqê Xwedê serbest dike. Tişta ku Xwedê yasax kiriye ew dibe serbest, tişta ku Xwedê serbest kiriye ew dibe yasax. Yaw tiştê ku însana ji rê derdixin ev in. Tehlûka mezin ev e. Mecbûr em behs bikin. Her kêlîk her kêlîk divê ku em behs bikin. Ha. Qala, İbrahim got, Ve men yaqnatu min rahmeti rabbihi illa dallun. Ma ji însanê ji rê derketî pê va ma kî hêviya xwe ji rehma Xuda qut dike? Yanî kes yanî ji kafira pê va kes hêviya xwe ji rehma Xuda qut nake. Ev ev çi? Qala, Îbrahîm ji wan re got, Fema xetbukum? We xêr e, halê we çi ye, yanî hûn ji bo çi hatine eyyuhel murselûn, gelê qasida, gelê resûla, yanî hûn ji bo çi hatine, yanî îşê we çi ye, karê we? Qalû van mehvana, yanî va melaîketa, va Resûlê Xuda, ew melaîketê ku qasidê Xuda bûn, gotin ji Îbrahîm re, Înna ursilna îlâ qewmîn mucrimîn, Got em hatine şiyandin bi bal qewmekî kafir ve. Xwedê Teala me şiyandiye ji wî qewmê kafir re got em wa bibine hilakê, em ezab Bi ser wa de bişênin. Qewmê Lut got Lut Xwedê Teala pêxemberê xwe yî Lut ji wan insana re şiyand û wî qewmî bi ya pêxemberê xwe yî Lut nekirin, îman bi Rebbê alemê neanîn, şerîeta Xuda qebûl nekirin û ew fi'la şenî'e, ew fi'la çepeliya pîs ku berî wana kesî di alemê de ew fi'la pîs nekiribû, hemoseksuelîtî, eşcinselîtî, qûnektî ku zilam û zilama bi hev re qûnekîtî dikir, zina û fehşatî û çepelî dikirin, qewmê Lut ew pîsîtiya wan hebû. Beriya wana kesê ew fêlaha pîs dernexistibû. Ê ewil ku derxistin ev in, ku em ji wan re hatine şiyandin. Yanî di zemanê Îbrahîm pêxember de Lut pêxember jî hebû, ew jî ji welatekî re hatibû şandin. Yanî di wa qewmê berê de her wextekî de Yanî di eynî wextî, di eynî zemanî de belkî bi seda pêxember hebûn. Yanî her pêxemberekî ê welatê xwe, ê eşîra xwe, ê gundê xwe, ê bajarê xwe, ê wê herêmê pêxemberek hebû. Her herêmekê pêxemberekî wa hebû. Her gundekî, her bajarekî, her eşîrekê, her qebîlekê Xwedê Teala pêxemberek ji wan re şandibû. Yanî di eynî heman demê de, di eynî wextî de gelek pêxember bi hev re hebûn. Îbrahîm pêxemberê deverekê bû, Lut ê qewmekî bû. Êdî ev melaîketê Xwedê Teala, evan qasidê Xwedê, Xwedê Teala wan şiyan ku herin qewmê Lut bibine hilakê û di rê de hûnê hene ba Îbrahîm jî hûnê mizgîniya kurekî bidinê de. Hatin di rê de mizgînî danê de, ku em hatine mizgîniya kurekî dine de û vaya em ê herin qewmê Lut jî wî qewmê gunehkar, wayê zalim, wayê kafir Em ê bibine hilakê. Ê halê hazir ew fiîla pîs, ew hemoseksuelîtî, eşcinselîtî, qûnektî halê hazir di nav welatê mislimanan de zehf e. Dertê li sikakê Stenbolê li hemû devera di înternetê de Dibê çi? Dibê ev jî heq a. Dibê heqê eşcinsel a, heqê homoseksuel a, heqê qûnek a, dibê heqê va jî heq a. Wî bi milyona însan bi wara li Taksîmê, li Sikakê Stenbolê yürüyüşa dikin. Kê ev heq dawa? Qanûnê Ewropayê ev heq dawa. Îstanbul Sözleşmeyê ev heq dawa. Tiştê heq çi ye? Tiştê ku ji cem Rebbê alemê bê. Rebbê alemê musade daya, tiştekî wilo izin daya, izin nedaya. Naxwe ew ne heq e. Tişta ku ne ji cem Xwedê bê, izina wê ji cem Xwedê hatibe ew ne heq e. Heq ew e ku Rebbê alemê izin dabê. Ev ya ne heq e. Dibê ew dibê, dibê ma heqê wan jî ne heq e, ev ya ne heq e. Heq ew e ku tişta ku Xwedê helal kiriye heqê te ye. Tişta ku Xwedê ji te re helal nekiriye ne heqê te ye. Weke niha tu mêvandarî herê malekê. Ez û tu ez û tu hevalê hev in bi mêvandarî em çûne mala yekî. Xwediyê malê xwarin anî ser sifrê danî ber ma sê texlît xwarin anîn got bixwin. Ez ji te re bêjim, ez bê yekê bixwe duduwa nexwe. Ez hevalê te me ha. Ez bê yeke texlîtekî tenê bixwe. Texlîtekî tenê bixwe va her du texlîtê dî nexwe. Hingî tu karê bê yaw ev heqê min e çima tu nahênî ez bixwim. Min got xwedî malê aniye ber te, ber min û ber te gotiye bixwe. Ez bêjime te nahênim tu bixwî ka behra xwe jî bide min yan nexwe wilo bihêla. Eyb e nexwe. Hingî tu karê bê yaw ev heqê min e. Ez ê xwediyê malê da te, ew bû heqê te. Ez nikarim bêjime te nexwe. Ew xwediyê malê ji te re aniye. Lê tiştekî bê zina xwediyê malê, te herê bi dizî ji xwe re bênê. Xwediyê malê izin nedaye te û bê destûra wî, bê xebera wî, te herê bidizê û tu bênê bixwê, ez karim ji te re bê vî nexwe. Tu nikarî bê yaw dilê min çi da? Heqê min e dilê min çi da? Ne dilê te her yekî jî ne heqê te ya. Tişta ku xwediyê malê izin û destûra me lê nedabe ew ne heqê me ye. Piştî ku em bi rê ketin, em li mala wî ne mêhvan in, xwediyê malê ev telefon hediye da, ku bila hediye bê ji te re. Ez bêjime te ne rajê de neba, hingî tu karê bê ya û heqê min e, dayê min ez ê bibim ji xwe re. Xwediyê malê da te a te ye, heqê te ye. Lê xwediyê malê qilîma xwe nedaye te. Telefon da te got bila ji te re bê, telefona te nîna. Lê qilîmaya bi malê ve tu lazê wê qilîmayê jê kim bê xwediyê malê. Ez karim bê jê neke eyb a. Te bê yaw na keyfa min jê re tê qilîmaya min nîna ez ê ji xwe re bim. Heqê min a, ne heqê te ye. Tişta ku xwediyê malê ji min û te re hediye nekiribê em bibin ew ne heqê me ye. Heq tişta ku El heqqu min rabbike Heq tişta ku ji cem Rabbê alemê hatibê. Vê çawa di wexta ku em mêhvan bin li deverekê tişta ku xwediyê malê da me ji me re hediye kir danî ber me ser sifrê ew heqê me ya bixwin em vexwin. Em bibin bikine berîka xwe de bi xwe re bine malê ew heqê me ya, tişta ku nedavê me ew ne heqê me ya. Êdî em jî ebdê Xwedê li ser vê erda Xudan a, tişta ku Rebbê alemê ji me re helal kirî, serbest kiriye ew heq a, tişta ku heram kiriye, yasaq kiriye, qedexe kiriye ew ne heqê me ya. Keyfa te çiqa jê re werê jî tu nikarî bê wela bi heqê min a. Êdî Xwedê Teala zilamek û pîrekek bi nîkaha îslamî bi hev re hevatiyê bikin bibine jin û mêrê hev, ev ya helal e, ev heqê wa ye. Tu nikarî ji wî zilam û pîrekê re bêjê bi nîkaha îslamî bi hev re hevaltiyê nekin û nebine jin û mêrê hev, bila zilam tenê bê pîrek tenê bê. Tu nikarî vî heqî ji wa bistenî, Xwedê daye wa. Lê got bê nîkah Bê nîkah, ev zilam û ev pîrek çiqa keyfa wan jev re were jî, bê nîkaha îslamî bi hev re rabin û rûnin, weke jin û mêrat berê hev de razin, dest bidine hev, hev maç bikin, bi hev re bigerin vir de û dera dinê de, çiqa keyfa wan jev re were jî, ev ne heqê wa ye. Tê niha dibê sevgilî. Ya dibê sevgiliyê min a, dibê sevgiliya min a, dibê ez hejê dikim. Tu hejê bikê jî ne heqê te ye. Yan jî zilamek û zilamek, pîrekek û pîrekek, bi em ê bi hev re fahşatiyê bikin keyfa me ji hev re tê, keyfa we ji hev re were jî û ne heq e. Ne heqê te ye. Ya wan e di dinyayê de jî ma ne wilo ye. Belê devera ku dewlet musade neke ji te re dikarî herê wê dirê. Hera lajê zarokê xwe pîreka xwe be ez ê çima hewşa qereqolê ez ê li wê dê pîknîkê kim. Keyfa min ji vir re tê ez ê li vê derê pîknîkê, ez ê kebabê çêkim ji xwe re û ez ê çayê çêkim û ez ê ji xwe re li vê derê bilîzim. Here hewşa qereqolê. Keyf keyfa min ji vir re tê. Ê wê qîma wê wê qereqol dewlet ji te re musade bike? Na. Musade nake. Nahêle tu nêzîkî sînorê wê jî bibî. Ma ne wilo ye. Hane deveran ku misade kiriye hare wê dirê gezmaxa xwe, pîknîka xwe, seyrana xwe bika ew heqê te ye. Ya dinê keyfa te çiqas jê re were jî dewlet misade dike ji te re na. Dena xwe êdî ji wê qereqolê re bêje bê heyr keyfa min ji vir e tê ez ê li bêdê pîknîka xwe bikim. Ez ê li bêdê kebaba xwe çêkim. Goştê xwe birêjim, çaya xwe vexwim. Ez ê keyf û reqsa xwe li bêdê bikim. Dewlet wê ji te re misade kê na misade nake. Dayînê pê re mucadele bika. Çima tu vî heqê xwe jê nastênî? Tu nikarî pê newlo. Ê Rabbê alemê jî ev tişta henê heram kiriya. Tu nikarî bê wela bi heqê min a. Ew ne heq a. Ew pîsîtî ya. Ew dalalet a. Heqê hemeksiwana nîna. Heqê eşcinsena nîna. Heqê qûneka nîna. Ew fehşatî ya û qûnekîtî ya. Hê ku ji wan re bihesên û ji wan re li çepika bidê, ew jî şirîkê wî gunî ya. Bê Rebbê alemê çi bi serê qewmê Lut de anîbû, barana kevira bi ser wan de barand, wê eynî bela newlo pîs wê bi ser me de jî şênî. Ku em hatine şiyandin bal vî qewmê kafir ve, ew ê gunehkarê pîs, em ji bo hîlaka wa hatina. Îlla ala Lûtin, ji xeynî malbata Lût, înna lemunecûhum ecmeîn, em ê wa hemûa xilas bikin. Em ê wa xilas bikin. Ezab ser wa de nayê, em ê wa biparêzin. Îlla imraetuhu, îlla imraetehu, ji xeynî pîreka wî tê va. Pîreka Lut ew jî çê hilakê. Qedderna me teqdîr kiriye ku înneha lemînel gabirîn, ew jî wê bimênê di nav wayê li paşmayî, yanî ew ê ku di nav ezab de wê çine hilakê. Pîreka Lut jî ji ber kafirtiya wê ew jî çê hilakê. Bêze Lut pêxemberê Xuda ye, pîreka wî ji ber ku îman pê neanîbû ew jî di nav wan de wê çê hilakê. Qewmê Lut ji ber çi çû hilakê? Ji ber kafirtiya xwe û ji ber wê fiîla fiîla şenî ye, wê fiîla pîs Got dikirin. Felemma caa ala Lutin el-murselune Çi zemanê ku ew resûl yanî ew meleyket hatine cem malbata Lut yanî hatine cem Lut pêxember qale Lut ji wan re got innekum qewmun munkerune got hûn qewmekî nenaskirî ne ez we nas nakim Lut jî wan nas nekir. Maluma xwe kiribûne şeklê însana de, zilama de û hatine cem wan. Qalu wa pêxe wan melaiketa got bel ci'naka got em e na nenaskirîna got em hatine cem te bîma kanu fîhî yemterûn em hatine cem qewmê te Em hatine ku wî tişta ku qewmê te tê de bi şek û şibhe bûn, em yanî ew ezabê ku şek û şibha wa tê de hebû, em hatine ku em wî ezabî bi ser wa de bibarînin. Malûm e çiqa pêxemberê Xuda Hezretî Lût qewmê xwe hişyar dikir, digot îmanê bênin, dev ji vê fêla xwe pîs berdin, wê Xwedê Teala ezab bi ser we de şênê. Henekê xwe pê dikirin. Digot ka ezab wê kengî were, de bila ezab were, de bila were. Îdî va melaîketa ku em hatin wî ezabî bi ser wa de bişên. Ew ezabê ku baweriya wa pê nebû û tê de bi şek û şibhê bûn, em hatine wî ezabî bi ser wa de bişênin. We eteynake bil heqî û me rastî ji te re aniya. We inna lesadîqûn û muheqeq em rast dibêjin. Yanî di va gotinê xwe de em rast in. Ev melayket Resûlê Xuda ji Lut re dibêjin, Fe esrî bî ehlîke, ehlê xwe bi rê bike, bî qîte'in bî qît'in mînel leylî, di nîvekî şevê de ehlê xwe bawermendê bi xwe re, mana ehlê te yanî ê ku bi te re îman anîne, bawermendê bi xwe re ew ji malbata te ne, nîvekî şêvê bi rê bikevin. Wettebi edbarehum û tu jî bide pey wa. Yanî qewmê xwe, malbata xwe a ku bi te re îman anîne, wana bi şev rêka. Wa bi rê bêxe û tu jî bide pey wa. Wela yeltefît mînkum ehedun. Bila kes ji we bi şûn xwe ve nemêzênê. Kesek ji we bila bi şûn xwe ve nemêzênê. Ha ji bo ku wî ezabî nebînê. Hûn derkevin û ku hûn derketin em ê ezab bi ser wa de bibarênin û li şûn xwe ve nemêzênin de qene hûn wî ezabî nebînin. Wamzû heysu tu'merûn û herin derbas bibin heta dera ku emr û ferman li we hatiye kirin. Yanî heta dera ku Xwedê fermana we lê kiriya yanî ku herin herin li wê derê. Welatê Şamê. Yanî welatê Şamê. وَقَضَيْنَا اِلَيْهِ ذَٰلِكَ الْاَمْرَ û me ew îş me jê re wehî kir. Yanî me got çi? Me ji Lut re me wehî şiyan me got çi? Enne dabîre haulay dawiya vî qewmê te meqtû'un musbihîne. Yanî di danê sibehê de wê çine hilakê. Tî wa êdî namînê. Dawiya wan wê qut bibe. Yanî êdî wê hene hilakê tî wan namînin. Wê hemû biqelihin wê herin. Erê. Êdî ev qewmê Lut hengî fênde şenî ew pîsîtiya xwe got kirin. Êdî hema însanekî xerîb, mêvanekî xerîb ji ku dê hatibana hema got pêt Hesan diçûn bela xwe lê didan. Êdî bihîstin got va mêvanê Lut jî hatine, çûn bela xwe li mêvanê Lut pêxember dan. Xwe kiribû malûme wa melayketa xwe kiribûne şiklê insana de û hat zilamna de û hatine wê derê. Êdî we caa ehlul medînetî ehlê bajêr, bajarê Sodom. Gelî temaşevana ha niha di înternetê de bigerin bê Sodom, welatê Sodomê yan jî qewmê Lut binivîsênin bê çi hatiye serê wan, ew eserê wa ku wilo însan bûne kevir, hişk û hola bûna, ew eserê wa ana di înternetê de axuya kirîna. Ew welat, welatê Sodomê Qewmê Lut golê bûn. Welatê Sodomê hê jî eserê wa li wir in. Eserê wa di binê erdê de ku erd ser û bino bû û bahoza germ û barana kevra kevirê sincirî bi ser wa de xwe tane şiyandin. Îdî eserê wana hê xuya ne. Ha niha eserê wana hindo hindo derketina û îdî fotrafê wa ana di mûzayê de ne, ew heykel meykel di mûzayê de ne û fotrafê wa kişandine hemû di înternetê de ne û hûn kanî ji xwe re wana derxin. Wa qezayne erê hatin yestebşîrûne ehlê wî welatî mizgînî dane hev. Got va em mêhvan ne nû hatina em herin bela xwe li wa bidin fahşatiyê wa re bikin. Qala îdî Lut ji wan re got, Inne haulai zayfî Got avana muheqeq mêvanê min in. Fela tefzahûnî Got min fêhêtkar nekin li biwara mêvanê min, min fêhêtkar nekin min nehetikênin bela xwe li mêvanê min nedin. Wettequllaha, teqwayiya Allah bikin, wela tuxzûnî, min nêşênin, min kêm nekin. Qalû, êdî qewmê Lut ji Lut re gotin, Ewelem nenheke anîl alemîn, ma me nehiya te nekiribû ji insana ku me gotibû kesî neke mêvanê xwe. Erê. Enî qewmê Lut ji pêxemberê xwe re wilo gotibû, Ma me negotibû te alemê yanî însanê vir xelqê neke mêhvan ji xwe re wa nêne, wextê ku tu bêne em jî em ê bela xwe li wa bidin. Belê. Êdî mesela wana hê berdewam a, wê xwe tala êdî çi felaketê ênê serê wana em ji xwe re lê bifikirin û em ders û îbret ji xwe re jê bistênin. Belê. Wa axiru dawana en elhamdulillah rabbil alemin daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev a hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.